Liwanê di çarçoveya pîrozbahiyên 21 Sibatê roja zimanê dayîka a cîhanê da hejmarek saziyên sivîl û partiyên siyasî xwepêşandanek li dar xistin. Girseha ku bi cil û bergên Kurdî beşdarê çalakiyê bûyî li ser kolana Cumhuriyetê kom bûn û ji dewletê daxwaza qebûlkirina zimanê Kurdî û perwerdehiya Kurdî kirin. Azadiya zimanê Kurdî, azadiya Kurd û Kurdistanê ye. Girseha ku dibin dorpeça hêzên newlekariyê da piştî daxuyaniyê xwast ku heya berderiyê komela lêkolînên ziman û çand a Wanê Arsisayê bimeşin. Lê ew hin caran hatin astenkirin. Tevê vê yekê wan ev roj pîroz kir. Serî da ez roja zimanê zikmakiya cîhanî li hemû cîhanê pîroz dikim. Taybetî jî gelên ku zimanên ku dibin destan e nebûne xwedî statû. Em ji bo wan pîroz dikin û em dixwazin bibe pêngavekî ku hemû zimanên li cîhanê êdî ji ber wendabûnê û ji asîmilasyonê xilas bibin. Hevberdevkê lijna çand û ziman yê Dem Partiyê heval dilbihar dibêje ku armanca serekiya vê çalakiyê daxwaza statûya zimanê Kurdî û daxwaza perwerdehiya Kurdî ye. Zimanê İngilîzî, Fransî, Almanî, Tirkî, Erebî xwedî kîjan mafa bin, divê zimanê Kurdî jî xwedî wan mafa be û zimanê Kurdî di zagonên neteweyî de û navneteweyî de bêmîsoger kirin. Hêjeyê gotinê ku li dibistanên Tirkiyê ger şagirtên polên 4, 5, 6, 7 û 8 zimanê Kurdî wek dersê bijare daxwaz bike, hefteyê 2 saetan ders hildide. Lê hevgirênendeha kovara destarê jin ariyan dibêje ku ev yek jî bi durustî pêk nayê ji ber ku hin di aliyê fermî de zimanê Kurdî nehatiye binavkirin. Heta niha li dibistanên Kurdistanê li dibistanên Tirkiyê dersê Kurdî nehatiye dayîn. Ev rastiyeke hê jî di meclisê de dema Kurdî tê axaftin wek zimanê ku nayê zanîn tê destnîşankirin wek zimanê X tê bikaranîn. Elbet ev ji bo zimanekî heqareteke pir mezin e. Ji ber wê çendê li her derê, li her qadê em li zimanê Kurdî xwedî derkevin. Bi taybetî em ji bo gelê Kurd bêjin. Bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî bixwînin, Kurdî hîn bibin. Bi taybetî em ji hemû dayîk û bav û malbatên Kurda re dibêjin. Zarokên xwe hînî zimanê Kurdî bikin. Hûn bi xwe jî hînî zimanê Kurdî bibin û ala zimanê Kurdî wekî hemû alên zimanên cîhanê bilind bikin ku Kurdî bijî û Kurdî her bimîne. Çalekvan tevê astengiyan heya berderiyê saziya zimanê Kurdî Arsisayê meşiyan û li wê derê xwepêşandana xwe dawî kirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.